Newroz Erbaş û du keçên wê bi çêkirina xwarinên malan debara xwe dikin û bi hev re xwaringeheke bi navê Mayamlî Îstanbûlê dixebitînin. Her wiha li vê xwaringehê ne tenê xwarinên malan, xwarinên taybetên herema malatiyê jî tene çêkirin. Dîsa hemû karên vê xwaringehê ji pêdiviyên xwaringehê bigrin heta hesabên çûyîn û hatinên wê hemû kar dibin destê van jinan re derbas dibin. و اف هر سه جن اف دازده سالن لهمبری همی زور و زحمتیان کار خود مشینن. خارنگه سر صبح زو وده به و دست به چیکرنا خارنان دیکن. کارکرین کل کارگهن لدردورا و خارنگه دخابتن تین و لوه خارنگه خارنن خود خون. مشتریین کنتین لوه خارنگه دیار دیکن کو جبر خارنن پاکش و خوش زیدتر علاقه نشان دادن. Hepimiz farklı işler yapıyorduk. Ez xuşkin xwe em dikarin cuda da dixebitin. Pişle me biryar da u me bi dayike xwe re dest bi wî karî kir. Çêkirina xwarinê karekî zehmet e. Ev sektor bi xwe zehmet e. Bi piranî em xwarinên avî çê dikin. Ji ber ku em ji miletî ne, canan em xwarinên çeremî jî çê dikin. Müşteriyê me bi gelemperî xwe bedkarin bankan e û hin karkerên kargehên li derdorê ne. Karê me herî zêde danê nîvro giran dibe. دیسه ارباش دبه جوکی جن وان همو بارده سر ملی خواه و پرسکریکن خواه انجبر کو جن اندجین و ها آنی زمان Yapabileceğiniz bir şey değil. Bere jimara de gotin ev ne kari veye. Pişti ku em ketin vi kari u me de kari khoda serkeftinek bi dest kas ve nishan da ku ev kar ne tani kari merane u jin de karin vi kari bikin. Em de karin her tishti khoda bi cih binin. La aliye kedin veke gelek kargehan ve kargehe je para xwaja qeyrana aburî girtiye û li ser xwaringehê jî bandûrekî xirab kiriye. Li aliyekê buhaya zebze û fêkiyên zêde bûne, li aliyekê din buhaya kiriya xwaringehê jî bilind bûye. Erbaş dibêje, ji ber van sedeman qezenca wan ketiye. Men Botanî, Deng Amerîka, Îstanbûl.